Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehriban. Guhdar û temaşevanên Boyer FM, silavê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Muhammed, rojane ez bi we re me li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Em ê her were mijarekî gengeşe bikin, nîqaş, hûn li me temaşe dikin li ser ropela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û li ser WhatsAppê diriya WhatsAppê re jî li ser Nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyoyê Bûyer hûn karin diriya komentekê re hûn ew telîqekê re hûn ji me re rê bikin û inşallah em ê bersiva we bidin. A niha piştî navberekê ez li we divegerim. Hûn dîsa bi xêr hatin dema dema we xweş be Xwedê Teala rojiya we û taata we û ey meha Remezanê ji me we tev de qebûl ke inşallah. Di silsîla adaba de îro xelekek nû em bi we re ne adabê meclisê ew adabê civata. Fe civat îro di heyata me de tiştekî dorûrî ye yanî gelekî ehemiyeta wê heye di heyata me de. Însan bi tebîeta xwe tarîfa wî ne ino kain îctîmaî ye. Fe ev însan yanî meyla wî heye ser ino îctîma bibe û weke tu bê civata û bi heval û hogira re bi ehla re yanî bi ware rûnê û bicivê. Fe ev civata hanê ev mecalisê hanê hurmetek wa heye û girîngîk wa heye ji ber ku Xwedê Teala pirsê ji me dike ser wê kêlîka wê civatê. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, Innallaha yes'elu an suhbeti sa'a. Yanî kêlîka hûn pev re derbas kin, pirsa we pirsa we wê ser wê kêlîkê werê kirin. Gelo we heqê wê dayê de wele na? Hûn bi edabê rabûn wele na? We çi kir tê de, we çi kir ne, we çi nekir? We ew meclis We zikrê Xwedê tê de kir, we li zikrê Xwedê tê de nebû, ev hemû ev pirsê ha ji me têne kirin. Fe ji adabê meclisê ya destpêkê ino insan wextê ku civatek ew meclisek bere cihê wê ne yanî îxtiyar bike. Ne li hemî ciha miho civata divetê. Yanî rê meselen ne cihê ku tu civata tê de vekî. Fe tê cihekî îxtiyar bike ku te aciziyê ji kesî re çênekî. Ew hûn weke dibê demekî dirêj hûn bi hevdûr nesekinin we kir civat diriya de ew ser resîfa de weriya xelkê qut kir. Ev ne timam ji adabê meclisê ne, ji adabê meclisê ku hûn meclisê xwe ino daîmen zikrê Xwedê tê de hebê. Çi meclisê ku zikrê Xwedê tê de nebê yanî roja qiyametê ew meclis dibê hesret. Wextê ku mero yanî çi mana meclis yanî zikrê Xwedê Teala meclisê Xwedê zikrê Xwedê bi gelek tişta tê. Carkê dibêjin dibê gotina yekî em dibînin tu gelekî tu li halê xwe dirûnihî. Yanî weke dibê wilo tu înîzalî ye. Dibê gote we dibê go kî gotiye we ez li halê xwe me. Ez civata Xwedê me. Ji ber ku Xwedê Teala dibêje Ena celîsu men zekerenî. Ez civata wî me ê ku zikrê min bike. Fe ev e mana wextê ku em bêjin çi meclisê heyî gerek illa yanî behsa qenciyê tê de were kirin. Yanî dûrî xerabiyê bin, dûrî tiştê nebaş, gotinê xwe yanî ser tiştekî feyde derbas bikin. Wî wextî ne ser tiştê xirab. Fe pêxember dibêje aleyhî selatû weselam me Celese qewmun meclisen lem yezkurullahe fîhî illa ra'ewhu hesreten yewmel qiyame. Ew meclisê wa wê roja qiyametê bibe hesret ser wan e. Di hedîsek dî de pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Ma celese qewmun meclisen lem yezkurullahe fîhî illa kâne aleyhim tîreh ey neqîseh yanî kêmayî. Duy meclîsî de heye. Mecalis bê û heyat nakemile illa bi zikrê Xwedê Teala. Ê şair dibêje Ela kullu şey'in ma xala Allahe batilu. Çi tiştê ku Xwedê ne di nav de bê, batil e ew tişt. We kullu naîmin la mehalete zailu. Fe ew civat divê navê Xwedê tê de were zikirkirin. Ji bo xatirê ku bereket û rehm li wî meclisî bibarê. Ji edabê meclisê yanî pêxember dibêje aleyhî selat weselam Men seleke tarîqen yeltemîsu fîhî ilmen sehelallahu lehu bihî tarîqen îlel cenne we meştema'a وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Yanî wextê ku mero dirûnê û wextê ku zikrê Xwedê tê de tê kirin, dibê ew meclis rehme ser paya dibê, sekîne û îtmînanî, rehetî tê de paya dibê, melaîket têne dora we, rehma Xwedê paya dibê. Ew wextê ku zikrê Xwedê dikin, Xwedê jî zikrê we dikê li ezmana di nav melaîketa de. Fegerek çi meclisê me yê hey? Gerek xalî nebê, yanî ji weazekê, ji ayetekî Quranê, ji tezkîrekî, ji hedîsekî Pêxember aleyhî selat we selam, ji bo xatirê ew meclis roja qiyametê nebê hesret. Ema eno em werin mecalisê xwe heme bi xirabiyê û bi nebaşiyê û bi xîba û bi nemîma û ser vî bişexilim û seba vî bikim û ev ne, yanî ev ne nehî pê hatiye, ev heme gunehkarî ye. Wê bibe roja qiyametê barekî giran ser wî însanê ku va tişta dike. Ji edabê meclisê jî yanî ino di meclisê de carna tu bikê nekê illa tecawuzat çêdibin ew tiştine ne şer'î tiştine nedirê de fe ji ber wilo yanî îstixfar yanî di meclisê de ku tiştek çêbû îstixfar bike. Fe dibêje pêxember aleyhî selat weselam dibêje mecliskî nerabû illa belkî sed carî bêje Estexfirullahel azîm we etûbû îleyh yanî îstixfar tanî di nefsa meclisê de. Ji ber ku yanî tu bikê nekê yanî bê hemd ew bi hemd tê behsa yekî bikê belkî ne qesda te bê welakin werê fêhmkirin fe ji ber wilo îstixfar baş e. Ew meselen însanek di meclisê de ku behsa însan nedî bikî. Ser hin kedî bişexilî. Weke meselen em bêjin xîbe yanî bi nebaşî behsa yekî bikê ku ti karibê dîfaa wî bikê û ti nehêlê ku bikevê di wî hedîsî de, di wê di wê di wê di wê salfê de çêtir e. Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam kesê ku karibê dîfaa birayê xwe bikê zebbe an exîhî dîfa ew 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 tişt jê dûr xist Xwedê Teala roja qiyametê wî dike di bin seha rehma xwe de, wî dike di bin wî dike di rehma xwe de. Fe eno di meclisê de gerek yanî hinek ulemaê selef salih hebûn ti carî nedihiştin ku di civata we de behsa xîbê were kirin ew behsa kesiyê were kirin di xiyaba wî de. Fe wextê ku dikaribê gerek tu nehêlî. Ya dî jî meselê no me got di meclisê de ew meclis ava bê bi zikrê Xwedê Teala sewa tesbîh wele îstixfar wele tehlîl wele tekbîr bi ey yanî zikrekî Xwedê Teala ji ber ku hedîsek pêxember aleyhî selatû weselam heye dibêje dibê melaîketna Xwedê hene digerihin tewafûne. Tewafûne dibê heta meclisekî dibînin zikrê Xwedê tê de dibê his dikin. Fe dibê dibakine hevdû. Melaîket dibakine hevdû kom dibin. Fe feyehuffûnehum li dora we kom dibin ew meclisê ku başî tê de tê gotin. Fe ji erdê heta ezmana kom dibin. Dibê heta digihin cem Xwedê Teala. Dibê Xwedê Teala ji we dipirsê. Dibê me çi dikin? Dibê ev ev îbadê em çi dikin? Dibê we huwe e'lem, Xwedê çêtir zanê. Welakin gorî eqlê me ji me re tê gotin, dibê ya Reb wellahî zikrê te dikin û tesbîha te dikin û temcîda te dikin û zikrê te dikin. Dibê me ez dîtime? Dibê na wellahî tu nedîtine. Dibê fe çawa wextê ku min bibînin wê çawa bin. Dibê wextê ku te bibînin wê bêhtir zikrê te kin, wê bêhtir hiş te kin, wê bêhtir bi ser te de werin. Fe dibêjê dibê me pirsa çi dikin? Dibê ya Reb yeselûnel cenne. Dibê pirsa cinnetê dikin, dawa cinnetê dikin. Dibê me qey cinnet dîtine? Dibê ya Rabbî na wela nedîtine. Dibê fekeyfe lew ra'ewha ma wextê ku vê cennetê bibînin wê çilo bikin. Wextê ku nedîtine û heme dixwazin bikevin wê cennetê de û pirsa cennetê dikin û suala cennetê dikin û dua cennetê dikin. Fe çawa wextê ku bibînin çawa ye? Dibê ya Rabbî wextê ku bibînin wellahî wê bêhtir wê bi ser de werin, wê bêhtir xwazin, wê bêhtir eşeddu weke dibê duaen we sualen leha. Dibê me îstîazê ji çi dikin? Dibê ya Rabbî yeteawwezûne minen nar. Dibê xwe ya Rabbî tu hefza me ji agirê cehenemê bikî. Dibê me qey dîtine agirê cehenemê? Dibêje ya Rabbî wele nedîtine. Dibê fekeyfe lew re'ewha Melaîke dibê ya Rabbî ku dîtibane wê bêhtir jê dûr bane. Wê bêhtir dua kiribane ku Xwedê Teala hefza wana jê bikê. Fe Xwedê Teala dibêje melaîketê xwe, dibêje ya melaîketî uşhîdukum ennî qed ğefertu lehum. Min ji ber ku zikrê min kirin, ji ber ku yanî behsa min kirin, ez we şehidê ji we dikim şahid inu min gunhê we efû dikin. Dibê melaîketek dibêje ya Rabbî, dibê yek ji wana yek hate meclisê ne ji wa bû. Hacetek wî hebû hat bir bibê û herê. Pê Xwedê Teala dibê humul qewmu la yeşqa bihim celîsuhum. Yanî heta ê ku heme dûre derbas bûbe jî bi bereketa wî meclisî ew rehma ku peya bû Xwedê Teala wî jî dike di nav wana de. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye daîmen Xwedê Teala me bike di bin rehma xwe de û me bike di bin yanî mecalisê me mecalisê rehmê bin, mecalisê başiyê bin, mecalisê qenciyê bin. Ji adabê meclisê ino yek dostê xwe ê ku pêr rûnê ew îxtiyar bike. Ez naçim civata hemû kesî û ez deriyê xwe jî ji hemû kesî re navekim. Ez kesê ku el civatayî rûnim divê weke min bê. Divê tê ji xwe re tê wî neqênê. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibê Meselul celîsis salih wel celîsis sû ke hamilil misk we nafixil kîr. Fe hamilul misk kî ye? Dibê ew ê ku bêhnê difiroşê. Û nafixil kîr ew berê hasinker ew heddad berê ber ev kehreba ew na nebû fe aletek hebû di gotinê de kîr bi erebî fe pift kirinê de ji bo agir geş bikin hasinê xwe pê xwahr kin, rast kin, gorî tehekumê pê bikin. Fe Xwedê Teala yani Pêxember aleyhî salatu selam ê hevalê baş û celîsê baş, celîs salih şebehandiye weke ê bihnê difiroşê. Dibe ê ku bihnê bifiroşê yan tê tê wê wê hinek bêhna xweş li te kê û yan tê jê bikirê û ew ê firoşê te wî jî feyde kir te jî feyde kir û yan heger ne ev bê ne ev bê eqelle şî tê bêhna xweş jê bikî. Ew devera te lê bêhnekî xweş jê tê. Cihê bêhnê ye. Ema ew ê hasinker dibê yan wê cilê te bişewitênê yanî ew peşkek ji wî agirî, şerarek ji wî agirî li cilê te ket şewitî. Yan ku wilo çê nebê jî dibêjê dibê tê bêhnekî nexweş jê kî. Fe evna mesel el-celîs el-salih we celîs el-sû pêxember şebehandiye bi vana aleyhî el-salatu we el-selam. Ji adabê meclisê çênabê insanek derbasî meclisê bû bibînê ku yanî yek li cihkî rûniştiye herê wî rake ji wî cihî û li cihê wî ne rûnê. Evna ne ji adabê meclisê ye. Pêxember aleyhî selat we selam nehî kiriye gotiye nehe nebî sallallahu aleyhî we sellem en yuqame reculu min meclisîhî ew recule min meclisîhî we yecluse fîhî axer welakin dibê çi tefessehû we tewesseû riya xwe fara kin ji hevdû re rê vekin fe ema tu yekî tu ji cihê wî tirakê û tu tu li cihê rûnê bera çi dereca te bê ber çi mekana te te bê heger ne ji dilê ji qîm û reza xwe bêjê çê nabê tu li cihê wî ne tu rûnê û tu cihê jê bistênê. Însanek wextê li civatekî rûniştî bê li meclisekî û wel nefterid çû qeda hace çû destmêjek tahretek çû hace telîfonek jê re hat çû ji derve çixarekî vexwe ji bo ê hindir û aciz nekê wextê ku vegerê meclisê ew heqtir e ku li wî li wê cihê xwe rûnê. Fe yekî ku li cihî rûniştî ji bê gerek rabê cih bidê xwediyê cih ê ku ewilî li wê dirê. Nebê wela hema rabû ez ê li cihî rûnim û ez nema dirabim. Ne ew pêxember gotiye aleyhî selat weselam Men qame min meclisihi thumma raca'a ileyhi fehuwe eheqqu bihi. Ew heqtir e bi wî meclisî ew wî cihî. Heya ji me ro were ji edabê meclisê gerek yanî eziyetê min hûn negihînî wî meclisê sewan bi zimanê xwe bê meselen henekê bi dest dibin zimanê xwe gotinê nexweş nebêjê ew gotinê nelayîq bê gotinê nemunasib bê yanî gotinekî bêjê weke dibê no heşeyî kerema wa meselen weke teşbîhekê filan tişt a wilo gotinê wî wilo bi rêz û edeb bin hevalê xwe ê pêşiya xwe necerhênê bi gotinekî fe bê pêxember aleyhî selatu weselam dibê carekî li cihkî bû yek derbas bû dibê ev tîr di pê ve de leqandî bûn sehem yanî fe dibê pêxember aleyhî selatu weselam gotiye bi serê we tîra bigire ew sehem ji bo xatirê tu li kesî nedê tu kesî pê neêşênê. Fe aniha me'el-esef em mecalisin hene tê de bi sîlah dileyzin. Sîlah dileqimênin. Berê sîlah didine hevdû û Pêxember aleyhî selatu weselam nehî kiriye eno sîlah tu biwecihênê ji yekî dî re û ya me xeletî wilo çêbûne wela netîca henekî henekekê wela netîca paqij dikir di meclisekî de te dît fîşekek li ber beytinara weke dibêje Te dît bê hemdî destî ket ser de ew nizanîbû çû insanek kuşt. Fe gerek heya me yanî meclisa ku tu lê bê inu te'dariya te ji binî bi tu awayî di wî meclisî de li wî meclisî nebê. Ji adabê meclisê ye wextê ku tu derbas bûyî tu silav bikê û wextê ku tu rabûyî jî dîsa tu silav bikê. Fe yanî çê nabê te derbasî meclisêkê bûyî, Ya eyyuhellezîne âmenû îzâ dexeltum buyûten geyre buyûtîkum fe la la tedxulû buyûten geyre buyûtîkum hetta testenîsû we tusellîmû alâ ehlîhâ. Yanî derba heta ku bi we bihsehin belkî di hey'e mewdi'ê wed'iyekê de ne belkî ne ne baş e tu wa bibînê wa bi xwe bihsêne li derî xwe li ceres xwe welew derî vekirî bêjî. Ino wa bi xwe bihsêne in wele yek hat. Belkî wet'îk, belkî pîrekek ne mestûr bê, belkî hej xwe nebû, belkî keda. Va îhtîmalate timama deynê. Yanî ino însan wextê ku derbasî malekê bû, ew hurmeta wê malê heye. Ew divê hej edebê hebê. Ji ber wilo dibêjin divê ku tu derbasî malekê bûyî, kor derbas be. Yanî ino çavê te bi tiştê ku pê biêşin, çavê te pê nekevê û ku tu derketî jî lal derkeve. Ew ji bo xatirê tu ser wana neşixilî û tu behsa wana nekî. Fe wextê ku tu derbas bûyî ewilî tu bêjî Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu ji ber ku wextê ku tu derbas dibê û tu dibêjî Esselamu aleykum yanî mana wê tu dibêjî hûn ji min emintî ne, hûn ji min bi silametî ne ji destê min, ji zimanê min, ji te'darî ez nagihînim we. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Îza înteha ehedukum îla meclisin felyusellim fe in beda lehu en yeclus felyeclus heger wê rûnê ber rûnê û fe îza qame felyusellim feleyset el ula feleyset el ula bi ehaq min el axire ya ewil ya ji ya talî neçêtir e. Te derbas bûyî tê bê selam aleykum. Tu rabûyî tê bê selam aleykum bi xatirê we şeva we ma xweş. Yanî bi sîxatekî silafê tu dilê we xweş kê. Wextê ku tu derbas bûyî jî û wextê ku tu derketî. Ji edebê meclisê ku tu tu rûnê devera ku riya te tê de heyî. Yanî tu derbas bûyî ne çavê te li sedra meclis e û tu tu xelkê aciz bikê û tu nav xelkê re tu herê welakin devera ku cihê te lê hebû tê li wê dirî rûnê. Kane Nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibê kane kane yeclus heythu yentehî bihîl meclis. Wextê ku meclis ku dê xilas bûbana li wir dirûnişt. Ema ez xelkê rakim illa Yanî heta dibê dibê yek ku yekî pêxember nas nekiribe aleyhî selatû weselam û derbas bûbana dibê wextê ku hatibe meclisa pêxember aleyhî selatû weselam yanî cihekî pêxember nebû aleyhî selatû weselam wilo rûnê û bilind e weke weke dibê erşê wî ne û dibê digot eyyukum Muhammed. Kî ji we Muhammed aleyhi salatu weselam, tewadua pêxember aleyhi salatu weselam di nav hevalê wî de, yanî meclisê xwe weke dibê ne meclisekî mumeyez bû ji meclisê hevalê wî ne, ji tewadua pêxember aleyhi salatu weselam. Fe devera ku meclis xelas bû tê li wê dêrê rûnê. Devera ku cihê te hebê. Illa wextê ku insanekî ehlê ilm e, alimek e, insanekî ehlê teqwayê ye, insanekî ehlê selahê ye, insanekî mekaneta wî heye, ev ne yanî mero ji ber ve rabê yek cihê xwe bidiyê de xem nakê. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam carkê li meclisekî ye, dibê Se'd ibn Muaz derbas bû. Se'd ibn Muaz kî ye? Se'd ibn Muaz Seyyid el Ensar bû. Ensar ehlê Medînê ye. Fedibêje Pêxember aleyhî selatû weselam gote wane, Go qûmû lî seyyîdîkum, rabin cih bidine seyyîdê xwe, ew hingî ehlê qenciyê bû Se'd ibn Muaz, ew ê ku ihtezze lehu arşur rehman. Wextê emrî 28 sal bû û miriye, wefat kiriye, dibê ihtezze lehu arşur rehman hingî weke dibê dest destê wî ne di îslamê de weke dibê kane lehu eyadin beyda di îslamê de û wextê ku îslam nûka çû Medînê gelek qenciyê wî û başiyê hebûn. Wextê ku insan ji meclisê rabû duak heye gerek yek bêjê. Fe ew dua wextê ku bêjê ewî çiqa meselen wela şexiliya, xelitiya yanî gunehin kirina ew dua dibê kefareta wa gunha. Yanî ew guneh bi wê duayê diçin. Pêxember aleyhî selat weselam ji me re daye xuya kirin, gotiye men celese fî meclîsin fekethura lagatuhu feqale qeble en yeqûme min meclîsihî zalike subhaneke Allahumma we bihamdike Allahumma eşhedû en la îlahe illa ent estexfiruke we etûbû îleyke dibê gufire lehu ma kane fî meclîsihî zalik. Dibê ku vê duayê bike Em ê careke dî bêjin, dibê Subhaneke Allahumma we bihamdike eşhedû en la îlahe illallah estexfiruke we etûbû îleyk. Eşhedû en la îlahe illa ent estexfiruke we etûbû îleyk dibê gufire lehu ma kane min zenbihî. Ji adabê meclisê jî wextê ku insanek derbas bû gerek yek rê jevre vekî. Tefessuh fil mecalis, Xwedê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû, îzâ qîle lekum tefessehû fil mecalîsî fefsehû, yefsehillâhu lekum, we îzâ qîle nşuzû fenşuzû, yerfe'illâhu'llezîne âmenû minkum wellezîne ûtûl îlme derecat. Fe her yek mero enzilû'n-nâse menazîlehum, weke Pêxember aleyhî selatu weselam em elimandine. Fe wextê ku insanek derbas bû, mero rê gotinek kurmancî em bêjin, dibê ku dil fere bê rê rê zehf e. Em wilo dibêjin yanî ino belkî carna yek were û rê teng bê, bê wela ez riya we teng nakim, bê na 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 were kerem ke. Ku dil fere bê rê zehf e. Yanî ev dilxweşî ke tu istiqbala wî dikê, tu ev na weke dibê cebir xatir e. Ji edebê meclisê ku yek weke dibê tecessusê neke ser meclisê. Êno ez hatime bes ez xebera bineqilênim. Ez çend gotinekî bileqtênim û ez biherim ez weke Xwedê gotiye wela tecessesu wela yegtab ba'dukum ba'da. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam la tecessesu wela tehessesu. Yanî Tecessusê nekin û tehessusê yanî ka çi heye çi nîne, ez ê guhê xwe dime ser vî vê malê ya ew ser vê civatê ji bo xatirê çend gotinekî ez bileqtînim û ez herim bela bikim ew ez herim pê nemîmê bikim ew ez herim ser wana bişexlim. Fe evna evna ne ji edabê meclisê ne. Wextê ku tê tê wê meclisê ehlê wê meclisê li te êmin in. Ku te tiştekî ser wana yanî tu naneqilênê ji ber ku ew meclis bi xwe emanet e. Ji adabê meclisê jî ku te ê ku wextê civatê de şexalî hebê gerek yanî yek bişexilê êdî timam lê bihsênin. Dibê meclisul uqela yek dişexilê hemikê dî lê dihsênin. Ema meclisul mecanîn timam bi hevdû re dişexilin. Û meclisê uqelaa wextê ku yek şexilî gerek yê dî lê bihsênin û wî muqatae jî nekin, wî qut nekin. Heta ku şexaliya xwe xelas kir. Ew heger bixwazê yanî weke dibê bişexilê jî iznayî bixwazê ino ke ji kerema te re ez ê gotinek min jî heye yanî ji bo xatirê wilo edeb û rêz baş e. Fe Pêxember dibêje aleyhî selat weselam carekê dibê bi yekî re çexilî dibê yekî Arabî hat go ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mete saa Saet kengî ye? Yanî sae mane no qiyamet yanî. Qiyamet kengî ye? Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam bersiva wî neda. Yanî bi yekî dî re dişexilî kemiland. Şexeliya xwe pê re kemiland. Got dibê dibê hineka ê di meclisê de hinek sehabî ye got ke eno Pêxember selam ji vî însanî qeherî ew ew gotina ku got ne bi kêfa pêxember bû aleyhî selatu weselam. Û hinka hinka got got na wela ekîde pêxember aleyhî selatu weselam Hisa wî nekiriye heta ku bersiva wî neda. Dibê piştî Pêxember aleyhî selatu weselam heta gotina xwe timam kir bû Îslamî re, dibê li yê dî zêvîriye gotiye ka ew kî bû ew ê ku hat pirsa qiyametê dikir, gotiye ez bûm ya Resûlullah ha ene za. Fe gotiye Îza duyi'atil emane fentazirî's sa'a. Ku emanet winda bû, hingî li hêviya qiyametê be, wê qiyamet rabe. Go, go we keyfe tudayya û çilo winda dibe? Go îza wusida el-emru ila geyrî ehlihî fentazirî s-sa'a. Ku ne xwediyê ne ehlê cih in. Yanî lê el-recul el-munasib fil-mekan el-munasib nîne, nemaya. Wextê ku em gihan wê merhelê, mana tu elamatê roja qiyametê ne. Îza wusida el-emru ila geyrî ehlihî yanî ne reculê zilamê kuf û munasib dikeve devera weke tibê munasib de ew deverekî bilind de ew mesûliyeta giran rajiyê de. Wextê ku ev tişt çêbû mana tu zanibe ev saet qiyamet nêzîk e. Ji ji adabê rê jî ew ji adabê meclisê jî wek me gotî ino tu îxtiyara cihê meclisê bikî. Yanî çê nabê meselen yek diriya de rûnê. Ew yek di şar'ê de rûnê. Xaseten wilo ev civatê devê deriya ew meselen ser resîfe ew kursiyê xwe dixine şar'a de ew rê digirin. Pêxember nehî kiriye aleyhî selatu weselam. Gotiye îyyakum wel culûse fi't-turuqat. Hey ji xwe hebin di riya de nerûnin. Fe hingî ne weke niha bû, seyare nebûn, ew ew riyê tu bêjê wilo nebûn, li te vê deriyê xwe dirûniştin, ber dîwarê xwe dirûniştin, li ber bexçê xwe dirûniştin. Fe gotin ya Resûlullah, ma lena min mecalîsîne buddun illa yanî illa em meclisê xwe em ê rûnin weke va meclisê tu dibînê. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam gote we, got heger illa hûn ê hûn ê rûnin rûnin, fe a'tu terîqe heqqehu. Heqê rê bidinê de. Got ya Resûlullah we ma heqqu terîq? Ewwelen qale gaddul basar. Ino we qul lilmu'minîne yaguddu min absarihim. Wela çiyekî çû ez lê meyzênim pîrek bê, keçik bê ew ez telîqekê bikim. Gaddul basar we reddus selam. Wextê ku silav jî çêbû, ne wela hûn meşxûl in bi civatê û hinek silavê li we bikin hûn silavayî nevegerênin. We reddu gaddul basar we reddu selam we el kefful eza ino eziyetê tu negihênê kesî. Bi telîqekê yek derbas bû yan meselen tiştek di riya xelkê de bê tu ji riya wan bidê alîkî tu nehêlê eziyet bigihê ê Di wê riyê re diçin û ya heqê çara û pênca go wel emru bil marûf wen nehî wen nehyu anî el munker. Yanî emrê bi qenciyê û nehiya ji xirabiyê. Ev ji adabê yanî rê ne jî. Ji xeyrî fedlen ser adabê meclisê û înşallah bi mer werê edebek ser edebê rê hemikî yanî edeb edeb el turuq ew edeb el terîq yanî înşallah belkî înşallah em mijarekî xas Mesela rê em çêbikin. Ji adabê meclisê jî ino insanek wextê ket mecliskî de meclis ne ya te tenê ye, meclis ya wê civatê tevî ye. Fena wela tu şexaliyê îstîlam bikê û tu weke dibê min el bab lel mihrab yanî tu heme civatê tu îstîlam bikê. Ev jî wek newek diktatoriyetê ye ke ino yanî ji te pê ve kesek di vê meclisê de nîne. Tê bişexilê, tê bihsênê, Pêxember aleyhî selatû weselam dibê guh da sehabê xwe, li wa dihsand, bi wa dişêwirî. Fe divê tu mecalê bidê xeyrî xwe jî. Xwedê Teala zimanek daye me bes du guh dane me. Çima nê ulema dibêjin ji bo xatirê em his kin du'fê ku em dişexilin. Fe tê bişexilê jî û tê bihsênê jî û tê raya xeyrî xwe jî teqebûl bikê û tê şêwrê bike. Fe ne ku wela tê teferudê bi meclisê bikê weke enû ji te pê ve kesek tê de tune ye. Gerek em wextê xwe di civatê kelevajî de, civatê yanî bê feyde bê, gerek em wextê xwe winda nekin. Xaseten meselen ev ê dimênin heta wextekî şevê yanî saet yek û doyê şevê û heta sê şevê û ne yanî heqê ehlê wa jî ser wa hina heye. Gerek yanî ew wext û bi ehlê xwe re derbas kin, bi zarokê xwe re rûnin. Ne wela hinek hene ji xwe re kirine kar. Her şev divê ji herne şevwêrka, herne civata û herne meclisa û xaseten civatê pelika û û qeremaça ew şeddê, le'beti şeddê. Fe yanî ew mecalis ew mecalisê şeytan in. Yanî haşa kufrî tê de çêdibin, sixêf tê de çêdibin, xebera dikin hevdû, belkî bi şerta bileyzin. Ev ev mecalisê wilo gerek însanê misilman çi însanekî heyş xwe hebê, însanekî îhtîrama xwe bigirê, gerek xwe dûrî va mecalisê wilo bikê, mecalisê ku dûrî zikrê Xwedê bê we xafil bikê ji zikrê Xwedê Teala. Carkê yekî ji min got, got fila got filan kes diçê emrî heftê heştê sal e diçê civate pelika, bi xortar dileyzê. Fe berî ez bêjimê de çima tu diçê? Gotem got wellahî wextê ez di meclisê de ez selawata jî bere didim, ez ser ez dibê Allahumma salli ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fe evna ne muberrir e, kesekî wextê ku îhtîrama xwe bigire gerek xwe dûrî va mecalisê lexwê bikî. Wextê di meclisê de yanî ew kenê zêde ew yanî weke pêxember gotiye aleyhî selatu weselam kesretu dihik tumîtul qelb ew kenê zêde ji ber ku pêxember aleyhî selam dibê kene qelîle dihik kesîre tebessum ala tul beşûş bû îbtîsame ser wecihî bû sallallahu aleyhî weselem welakin kenê wî na wilo ha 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 qehqehê derxê evna nebû Kêm yanî kêm Pêxember selam hisa kenê kirbin. Fe no gotiye wextê kenê gelek dil pê dimrê. Heta yanî belkî tarîqek ji turuqê tezîbê di wextekî de yanî ew dixdixandin yanî dikenîn heta ku dimirin. Yanî ew diezibandin bi ken. Fe îzen manato hedîsa Pêxember selam rast e ino kesretu dihik tumîtul qelb ino civatam hemû pê henekok e û ez henekê xwe bi vî bikim û îstihzayê bi vî bikim û niktekê yanî ne layîq ez bêjim û ez xelkê bikenênim û Xwedê Teala dibêjê la yesxer ya eyyuhellezîne amenû la yesxer qewmun min qewmin asa en yekûnû xeyran minhum wela nîsâ'un min nîsâ'in asa en yekunne xeyran minhunne wela telmizû enfusekum wela tenabezû bil elqab bi'sel ismul fusûqu ba'del îman we men lem yetub fe ulaîke humuz zalîmûn. Ê ku tobe nekê ew na zulmê li nefsa xwe dikê dereca pêşî. Ji edabê meclisê jî ino piştî ku tu ji meclisê derketî ne wela ez em ser hevdû bişexilin piştî me pişta xwe da hevdû yanî îbarek dibê derê ser deriyê otêlekê danîne dibê gotiye heger te xidmeta me eciband ser me bişexile lê heger ku te xidmeta me neeciband were ji me re bêje fe wextê ku tiştkî me hebê gerek em di meclisê de jev re bêjin El mu'minu mir'atu exîhî Însanê misilman jev re weke mirêkê ne, eybê xwe di hevdû re dibînin. Ez ê eyba te ji te re bêjim, tê ya min ji min re bêjê. Seyidna Omer dibêje, Rahimallahu mri'en ehde îleyye uyûbe nefsî Eyba min pêş min kir, mana tu ew li xêra min dixwazê, ew qenciya min dixwazê, qenciyê bi min dixwazê. Wextê ku eyba min ji min re dibêjê, ji bo ez nekevime wê xeletiyê de, ji bo ew eyb li cem min nemênê, mana tu ji ber wilo dilî bi min ve ye. Ema wela ku em herin me pişta xwe da hevdû, piştî meclisê û em ser hevdû şexilîn, ev xiyaneta meclisê ye. Newekî dî jî ji edebeke ji edebê meclisê xiyaneta mecalis e. Ew aniha weke niha meselê wesailê esrî derketine. Aniha weke meselen em ê bêjin mobayl. Ev mobayl belkî carna tê bi yekî re bişexilê ew ê rabê çi wê spayker vekê ew wê migrefonê enterfonê vekê ji bo ê. Civatê de tev his bikin. Belkî ew kesê ku bi ter çexlê naxwaze ku dixwaze te tenê hisa wî bikê, mewdû şexalî di neqebîne te wî tenê de ye. Fe tê rabê tê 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 bihêlê ê civatê tev de his bikin yan ev ne îtîbar dibê xiyanet el meclis. Fe çê nabê ew mecalis hurmeta wê heye. Ew mecalis esrarê meclisê hene. Ê ku hîfazê ser meclisê, sirrê meclisê nekê û hurmeta mecalisa nekê, wel'iyazû billah, ew dikevê di bin sîfatê munafiqa de. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Sîfatul munafiqî ew xîsalul munafiqî selath, Îza haddese kezeb, we îza we'ede exlef, we îza itumîne xan. Yanî ev mecalis emanet in. Fe wextê ku tu sirrê wê meclisê tu dineqilênê, ew civat di wê civatê de xeberek çêbû û tu rabê derxê ji bo xatirê tu teadêl hinka bikê, ew tu xiyanetê bi wa kesa re bikê, te xiyaneta emanetê kir. Ji ber ku mecalis emanet in. Fe em hatin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameyê we Çirûskên rojiyê, xelkeka me ya îro ser adabê mecalisa bû, adabê civata bû. Hêviya me ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala me bike û me ne ser wa mecalisa û mecalisê me paqij bike, tahir bike, bi tişt bihêlê ku mecalisê me bi bi qenciyê û bi zikrê wî ne, bi zikrê Xwedê Teala derbas bibin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem welhamdulillahî rabbil alemîn.